Cem dayî, sarma, sapalîsik, înfluenz. Agirê bilind, ser êş, xwehdana sar û cemidî û recîfek. Ev hemî nîşanên înfluenzê ne. Cara pêşiyê bi navê înfluenza îspanyolî hatiye binavkirin. Di demê Şerê Cîhanê di duwê de ya kêm 40 milyon însan ketine vê nexweşiyê û mirîne. Paşê vê vayrusê, virus, vayrusa înfluenzê xwe guhortiye û bi navê înfluenza barazan û bi navê înfluenza balindan hatiye binavkirin. Û her sal ev vayrus xwe diguhore û derdikeve meydanê. Del gobierno de Zapatero. Na, ne bi vî şiklê. Da ku vayrusê nehe bilav nebe, bi vî şiklê bibêhnijin. Xêra xwe, çandina xwe jî bi vî şiklê nemalin. Mal wêrana xusareta cilgeha we bi destmalekê bimalin û biavêjin. Maçkirin. Kura ev çi ye te danî vê de? Rake, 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 rake. Mal wêrana ma qe behsa vê dike fê te. Rake. Kurdên me ji xwe gelek hez bi maçkirinê dikin. Vêca wexta dikevin cem dayê jî ji xwe Kurdên me yên başûrî. Mal wêrana ew çi ye? Mirç mirçek du maç dikin. Wexta hûn dikevî cem dayê maçkirin qedexe ye. Qedexe birin. Bila kes maçê neke kesê. Antîbiyotîk. Latin ez cemidî kontîbiyotîkê. Gewya mîşo kontîbiyotîkê. Çilmê min hat kontîbiyotîkê. Dûvgê min ket kontîbiyotîkê. Çê nabe birê min. Çê nabe. Tesîra antîbiyotîkê di cem dayê de sifir e. Bila kes ne ji dixtorê xwe ne jî ji dermansazê xwe bo cem dayê antîbiyotîkê nexwazin. Şûna hûn antîbiyotîka bixwî, were, were. Aa, fêkê xwe bixwin, vîtamîn C, îstireheta xwe bikin. Ango goştê mirîşka bixwin. Lê bi wê fericû be. Xweştir nê fericû. Îstirehet muhim e. Îstireheta xwe bikin.